Li Rojavayê Kurdistanê hevdemî nîzîkbûna destpêkirina gera sisiyan ji danûstandinên Kurdî re. Çekdarên PD ev e demeke dest bi kiryar û revandina mamosteyên Kurd li hejmarek bajar û deverên Kurdistana Sûriyê kirine. Herî dawî jî hejmarek mamoste li bajarên Amûdê û bajarokê Girkêlegê revandin. Tenê armanca rastexîn ji vê kiryarê re wekû piraniya gelê Kurd û çalakvan û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê tekez dikin. Rûxandina danûstandinên Kurdî ye. Roja yekşemê heftê Sibata 2021 emîndariya giştiya enekesê divê derbarê de daxuyaniyek belavkir tê dewha hatiye. Êvara şemiyê 6 Sibata 2021 çekdarên ser bi pêdê ve heft mamoste li Amûdê revandin navê wan jî ev in. Hesên Neama mamosteyê bîrkarî, Talib Esad mamosteyê bîrkarî, Ridwan Hissû mamosteyê zimanê erebî, Abdüselam Hissû mamosteyê zimanê erebî, Bengîn Mihemed mamosteyê fîzîkê, Cum'a Mecdo mamosteyê zimanê Fransî, Usama Darî mamosteyê zanistê. Her wiha di hilmeteke din de çekdarên pêdê hejmarek mamosteyên din li bajarokê Girkêlegê revandin ev jî navê hejmarekê ji wan e. Ahmed Abbas mamosteyê fîzîkê, Merwan Mihemed mamosteyê fîzîkê, Elî Hac Elî mamosteyê zimanê erebî, Beşşar Ferrah mamosteyê fîzîkê, Mihemed Abdallah mamosteyê zimanê erebî, Mihemed Ahmed Hamîd mamosteyê zimanê erebî. Her wiha daxuyanî enekesê amaje kir ku ev kiryar wekî beryan ha li bajarê Dirbêsiyê hatî kirin bi armanca sepandina rawestandina xolên xwendinê li pêş xwendekarên asta navendî piştî çend mehan ji xwendinê û karê xwendekaran barê malbatên wan jî hevdemî nîzîkbûna ezmûnan berdewam dike da ku hemî karê kirî bêberhem û vala biçe. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got ev rêkar ne bi tenê zirarê digihîne xwendekaran ji ber ku ew tirs û dilgiraniyê di nav xelkê de jî belav dike, zordariya wan zêdetir dike da ku rê li pêş ciwanên Kurdan û berdewamkirina xwendinê di zankoyan de û bijardeyên zanyariyê tê ku ew yek li dijî mafê mirovan û hemî peyman û prensîbên mirovî û navdewletî ye. Serbarî durustkirina rêgiriyên bêhtir li pêş destpêkirina danûstandinên Kurdî têkdana derencamên wan ku gelê Kurd bi giştî li hêviyê ye. Di dawiya daxuyaniya enekesê de hatiye hevdemî ku Encûmena Niştimaniya Kurdî revandina mamosteyan şermezar dike, daxwaza serbestberdana wan bilez dike, daxwazê jî serkirdeyetiya Hesedê jî dike, bi berpirsayetiya xwe bi sozên dayî ji dabînkirina seqayeka guncaw ji bo danûstandinan û rêgiriyê li dubarekirina kiryarên tirsandinê dermafê gelê me û danîna sînorekî yekcarî jêre dike.